Navê min Emîne Mûsa ye. Ez li gundê Sêmolo me. Em vê mehê em mihok bi êş e. Bîronîno Viyon Sûronî jî zot di vê mehê de ji bo seroketê xwe canê xwe fêdo kir. Li alemê êdî bî gers hiqûqil însan me mafê 40 milyon însan înkar dike û tineyî dike. Em 40 milyon însan em hendo nabin. Em hene û hîn em ê hebin şoreşa maldar e. Em ê piştgirtiya serokê xwe jî bikin, ê zarokê xwe jî bikin. Em dixwazin serokê me jî azad be, di nav me de be, însanekî emrê xwe bî 70 sal nameşê hepsê de jî xewkê. Em vê tecrîdê ti carî qebîl nakin. Însanekî adî dikeve hepsê, malbat dibînin, parêzer dibînin, her kesek dibînê ye. Em ji vî tiştî qebîl nakin, ne ev mela parêzer bibîne, gerek serbest were berdan. Sersala 24 ye, mela bibe aştiya kilîtê Rojhilata Navînê serokê me ji bo hemû gela band dike, ne bo gelê Kurd tenê band dike. Mela giştî bigînin azadiya xwe li bindestê derên, her neqle şerekî li derekê derdixin, menî pirsgirêka Kurd hinda bikin, em ê her rû li kolana bin, em ê pirsgirêka xwe timînin ziman, heta negînê azadiya xwe û çareseriyê em ew nekin û em dibîn bijî Rêber Apo, bijî Rêber Apo, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Berbangê avîçiya roka me lê gerdûnê bû xuya. Tîrêjên berbangê avêçiya roka me lê gerdûnê bû xuya. Kurmancên dinê li dordûne. İsmim Menel Şeyho'dur. Şehit ailesinde çalışıyorum. Bugün biz şehit ailesi olarak bu konferansı çıkarttık. Çünkü 15 Şubat yaklaşıyor. Komple vakti yaklaşıyor. Bizim Rêber Apo'ya komple ettikleri gün 15 Şubat'ta. Çünkü önderlik bütün millete, bütün halka hakkını veriyor. Ha kadınlara, ha Araplara, ha Kürtlere, ha Suryanlara, bütün millet için, bütün halk için bu mücadeleyi yapıyor. 25 yıl oldu kendi bir İmrali'nin içinde tecridin üzerine her vakitte de tecridi daha fazla çoğaldırıyorlar. Bu 25 yılı bitirdi, 26 yıla girdi. Rêber Apo daha İmrali'nin içindedir. Bütün millet bilir, bütün alem bilir, bütün dünya da bilsin. Rêber Apo eğer hapiste kaldıysa bu durumlar böyle kalacak. Çünkü önderlik bütün milletin hakkını kendi veriyor. Önderlik çıkmadıysa sesimi de bütün dünya aleme de söyleyeyim. Diyeyim, komplo yeterdir. Komplo son olsun. Biz de bu hamlenin altında damdama Rêber Apo'nun hamlesinin altında biz şehir ailesi olarak Rêber Apo'ya bu konferansı ediyoruz. Kurmancên dinê li dorbûne kom, deng vedan war bi war û kom bi kom, deng vedan war bi war û kom bi kom.